Evara we bixêr, Xwedê we pîroz bike. Gelek kesa ji me pirs kir ku wên Mesîhî çawa rojiyê digirin. Fe ez ke ji we re hûr û hewil dim em çû rojiyê digirin û ere wîn kon ji hevalê xwe re jî muşareke kin. Siheta we pir xweş. Neçetin li ba me pir xweş e li gorî dilê Xwedê ye. Em vê yanî Xwedê dibe me vê cana baş dawe dibe wîn baş li me vegerînin. Fe ekîd her însanek dibîne Çi tiştî şaş dike di ciyana xwe de cax re vedixe ya midmêne di serxweşbîne de ya ey tiştinê din yanî ya jî dixwaze rojê ji hinika re bigire yanî yanî mewdûê mewdûek te muhim hebe zewac e ya Nexweşîk bi yekî ketiye ya ey tiştekî mu pir hana muhim e mewdûek gelek muhim e ji te re û tu dixwazî hana dînê pîşê Xwedê. Fe tu kanê rojiyê ji wê tiştî re bigirê. Em bên tu rojekê du roja tu bigirê ya sê roja lê ema li gorî dilê te yanî tu dixwazî rojê sê saeta bigirê, çar saeta, du saeta tu çawa dixwazî rojê çend saeta ji bo wê tiştî tu bigirê tu çawa dixwazî. Erê xwarinê vexwardinê tune ye hew tişta. Ê mezin xwe na xwarinê dixwim û na em avê vedixin dera ew tişta ne gerek e. Lano mewdûeyê bi kun ez dixwazim dînim pîşê Xwedê yanî min hana pê girtî û ez dînim pîşê Xwedê ya dibim ya Rebî ez dixwazim dengê te di vê tiştî de bibîsim ez dixwazim zanibim ez çi bikim ya jî min ji vê tiştî xilas ke ez cax re vedixim min jê xilas ke yo ey tiştekî din. Fe ekîd ne xwarin û ne av di serê min de di wê wextê de. Em li mê dikin, dua dikin. Vîdeoyê berî vê min ji wan re hewl dam çawa dua dikin. Erê û ê didiyê bi kun em încîle dixwînin, em ji xwe re gul waazakê dinin û em dua dikin ji wê tiştî re. Wê me dînayî pîşê Xwedê. Erê wanokî fe saeteke di du sê çar pênc di çû çawa dixwazê te karê wana bike lê ema bi xewê nameşe û te belkî xew kim dihe saeta û rabim û xelas na wana tune ye erê wanokî tune ye fe erê û eger tu nexweş bê tu kanê avê vexê yanî tikê hebê bixwe ekîd tikê avê vexê mişkile tune yanî erê Wanokî ye. Eksî îslametî îslametî dibe Ramadan Kerîm. Na Kerîm e, kanî Kerîm e. Tu bi sibê avê venaxe heta êvarê û heta sirwî. Doxtor jî dibe dibe gerek tu rê di sê litrek di du av vexe. Tu venaxê nameşê tê nexweş bibe. Garçikê te, ravikê te, derê te xira dibe. Na te ji min fehm kir te kanê ere ulûmiyan sake tibbiyan yanî te sake. Erê û wekî din êvarê saet sisiya çara re dibin ji xew em kê rojiyê bigirin em kê rabin sehra ê mehdî xwe tije xwarin dike û li ser jî xew dike. Êwa li ser xew dike dîsa wana bî mehde naşoxile. Tim xwarin tê de dimîne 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 û paşê yawaş yawaş dişoxile wana jî nabaş e wana di mehde xira dike. Doxtor dibê te xwarin xwar, dibê rabiş xwe re bimeş, der bike, milo were hedimandin. Lê ema tikê eksî doxtor bimeşê, fe te eksî Xwedê dimeşê. Doxtor got çi tikê wa bike. Xwedê ilim dayî cama dere manê hew jî li însana bela kin û ew însana jî bi me re alîkariye bikin. Wanokî fe te dixwaze li gorî dilî Xwedê be, wekî Mesîh gotî tê bike. Ne wekî edyan dibin. Ê dîn cam Xwedê tune. Yak tenê hebe nigiyan cehennemê. Mesîh hat got ez hatime ciyaneke nû bi we dim. Bes. Mesîh hat we got. Na na gotî ez ke nizam çi çêkim. Got ez hatime xizmet we kim. Ne wîn xizmet mikin. Êwa. Mesîh we got. Hatî ciyana ebedî bi me dê. Hatî heyatek ecar bi me dê. Yanî wisa. Erê tu bawerî xwe bi Mesîh bike Tu cehennemê nabînê. Heta taylê tu li dû Mesîh bê tê Mesîh bibîne. Ya ma lê ama te dorta reke da Mesîh heşt fe tu xelas wîn hevdi nabîne. No kitab giştik dibin Mesîh kê vegere were. Fe baweriya xwe pê bike berî tê. Yan jî berî tu dimirê û tu hildikişê ezmên û wê daxê îş pîs e. Erê. Xwedê te pîroz bike vê vîdeoyê muşereka kije hevalê xwe re û neçetin em yani rojil roj yani roje li cem neçetin em heta biftin ehdî kevin em dibînin miletê İsraîl êkê biftilin erdî xwe mentiqê xwe fe nikanîn der çetin bî ew dikirin digotin milet yani kem miletî Xwedê kom dibîn rokê dir we ser we ser ev di roje digirtin ji bo biftilin mentiqê xwe wek çamkê biftilin Efrîn Em jî rojê di sê rowa bigirin em milet gî bi hev re Xwedê jî hore dikir, musaade dikir. Didît sê 4000 5000 mere kom bîye gî rojê bi hev re girtî ji Xwedê dixwazin biftilin erdî xwe malê xwe û Xwedê jî olî wan dikir. Quwa di dayê gîdeke re yani Xwedê pirrek li jam wî hene. Jam Xwedê tiştî çatin tune. Li jam te tiştî çatin heye ba jam wî tune. Awa dilê te dixwaze. Tike be ciwan her tu rojiya bigir na Xwedê dibe tu. Ez dixwazim te bigire. Ela berî giya paşê îden. Erê fa zor spas ji te re û muşereka ki ji avilê dixwe re û saeta te xweş. Zor spas.